Selamu aleykum xuşk û birayet xoştivî peyamekî zo zo giring. Xudayê tebareke teala li Qur'anê Sûretil Meryem ayata 90 dibêjît Tekadu semawatu yetefattarne minhu ve tenşeqqul ardu ve texirru cibalu hedda. Limaza? Bo ya Rabbil alemin. Xuda dibêjît wexta asman xwe parçe parçe ken. Ve wexta erd xwe şex ket alemê qudet. Ve wexta çiya xwe bikene toz û bi ser serê alemê dabêne xarê. Bo Bo en de'ew lirrahmani welede li ber yek tişt çunkî xelkî ew ro got Xuday kurekî hey. Xuday kurekî hey. Xuşk û birayet xoş tebî. Ew serê sal û ewane pîstirîn rojin li jiyana salê de. Ew rojin roja ku şirkê bo Xuday tebareke teala peyda dikin. Ew rojin roja ku dibêjin Xuday kurê hey. Mihawele bike xwe neke bibe parçek li wê rojê. Eger te gote kesekî ser sala te pîroz bît, tu bûye wekî wan e. Xuda tarîfa wan nediketin, bêjîtin Xuda evvalûn, evvalûn ew in ew ê ku rêka xwe gorîn, ku dînê xwe gorîn. Eger te jî pîrozbayî li wan nekir, tu çiwa eydê wan, tu jî wekî wan nebûyî. Ez bêjim bibe dostê wan, bîne malê xwe, here malê wan mişkêlî ne, bes li eyadê kifrê û şirkê beşdarî nebe. Ew ro berê xwe bidê Min dixîn dewa yek li serê salê bi navê kî hatiye kirin? Bi navê însanekî navê Cenis. Ew însane xwedayekî dûrû bû. Xwedayê baş û xirab tu gotine we. Sere sal ya wix xwedaya ye. Eger te pîrozbayê li kesekê kir, te îtiraf bi wix xwedayê kir ne bi Rebbil Alemîn ew ê ku ew du çawe daye te belaş û elaş, ew ê ku ew dile daye te şev û roj şol diket. Li Xwedê bitirsiyê. Tobeyekî misteheq bike. Xwedayê biperiste, ewane neperiste. Berê xwe bidê ew rol li televîzyonê berê xwe dayê li mezintirîn qeşê wane pirsîn. Aya bêjin Eid Mîlada Îsa û seresal bêjin gotin na wela hemû diro ye. Ew rojê bitperistane me yê kiriye roja xwe. Bes hîç muhim niye li nik me her çi bîtin. Fe xwişk û birayet xoşewî li ser dînê îslamê bîbîne li Xwedê bitirsiyê. Axiru dawan elhamdulillah rabbil alemin. Peyama min bi cidî wergire selam.